Silav gelî hevala di xeleka berî hingê de min partek zêde kiribû ku wexta ez behsê kommentê rexnegiro dikim. Hevala gelek hejê kiribû min jî gotî da ez vî partî lê zêde kim wekî wî bînin ez hat me ji derve çunku da wext pê ve çitin heta ez vî partî lê zêde kim. Gelek komên jî bo min hatin got em tu teqlîdê dike. Baba ez miqelidim ez gelek teqlîdê dikim te çi jî heye? Ez teqlîda Beşîrî dikim ez teqlîda Cîmî dikim ez teqlîda Bedir Salihî dikim ez teqlîda Cozêfa navî çevê Libnanî dikim. Welcome to the Tonight Show. Erê bira cê min jî mişkîla teksî hebû min teqlîda wî kir pê sihbetê. Çûla min kopî pêst e ya min ew e hîn kene kenî ma ne kire kenî rexneka ne ava kere. Ya ezîzê min ez çi bikim da nebime miqelid. Azo ça leqta wisa bikim da nebime miqelid kesê wekî min nekiriye. Silav hevalan. Yani hema şükürê ji Xwedê bike min nekiriye Nesîm şû mala we. Hîn zan min çend zehmet bir heta min avî kiriye sihbet. Hema me de biçekî texîr kefte da hîn nebêjin hema seda sed kopî ye hema da bêjin eleqel hema nav ne kopî ye. Wekî dî bername hemî babet û tişt hemî kopî ne. Kanalek dî dibêjtin xwedê em feqero exbara dibêjin ne bira filan kanal jî exbara dibêjtin dibêjin ev van teqlîda kir ev jî exbara dibêjin. Bernamecekî alemî ye min ê kopî pêst kirî. Ya Allah tu mirtah bûyî min kopî pêst kiriye. Komentek got dî hat gote min tu behsî xwe nakê seke xwe biriyet xwe. Biriyet min çawa ne ezîzim xwe di min ne çekirîne. Bes ez çima profîlî de feqîrî dekit eyî biriyet xwe çekirî lewa sehbeta biriya û hefofî ew dî îzaca xwe jê jî dît. Başe komenta ku dî hey destxweşiyê tu bişte min ê kemînî bê rikaber. Ezê ma ez rûdawa ma tu arekî vêrê vedibînî? Komenta ku dî jî gelek keyfan pê tê dibêjine min eve hende sala min hîgayekî wekî te. Esê hizra min têtin ez matrixim. Her çawa bit ez ji dil sipasiya hemî komentê destxweşiyê dikim. Min ji dil ji dil hîn manewiyatê me bilind kin ku ez pitir berdewamiyê de. Bije vê tu çê dikê te vê tu xwe meşhûr key tê zinxî tê sexîfî Xwedê her çêke Xwedê di her berdewam bib Xwedê di her în vîdeoyên me xwar. Di roja duê rabî di çî meselem e gava nivêj ye dibînî hemî gel bangî dirist ji mal derketîn yanî di pîçekî berî 5 deqa bi derkevin wextê însanan di hinde diçine nivêja eydê yanî dîkur nê cane sekê xêzan hemî hat kete xwarê mala te bi cam'ê bi pê vî nake tu pira duê bê cam'ê yanî kesê negotiye me eraze xebsa eydê Destekî û şnîka û xebs û sara hemî li ber dê çînka tu pira dibî di piya were ezîzê min em neçûne meraza. Ya dî jî ev tişte nivêjê min bînit rêkê de diwere tu ne nivêjê. Ê ezîzê min min mihaj bangî heye û ez ê cam'ê dibînim. Pêdivî naket me mezûm key mal mala Xwedê ye. Piştî nivêjê di mişkîla cilka dest pê ke. Dibînî biçikek dihêtin ne bes ji emrî mezintir in ew cilke. Niza yanî xwe bobî wan cilka naket yanî rêspî hevbabka wan bergîza naketê. Guneh feqîrî yanî. Dibînî eydê hemî bi şîtka xwe ve mijîle da dimîzim da vebû. Guneh yanî tiştekî bo emrî bikenê. Biçikekê dî dê sekê eydoyî hemî bi hindê ve çi betarane qatî bez bete serî. Ne emrî ye ne bi tehdayî ye. Û bikiçka jî Xişka min, ezîza min, piçekê yanî sivik ke wan mikyacê wisa over tu danî yanî dibî şevxana birê te ne eyde û diçî eyda cîranekî yan pismamekî. Û teban ev style e û ev cilkê tenê jî divê tu piştî eydê bû dewamê heke mezif bi dibû dewamê ke heke telebe bi divê tu bû evdî ke. Divê tu nizbûa piştî hîngê serêk Hemî ew cilke nefsî wan li ber bi çênabe dibê xetin. Dê nisbet kurka jî di ça eyda xwe dest pê kerde. Teb'an piştî boyê hezar dolara bi xwe desteke cilka kirî heta saet sêyê dixewe. Bi xwe dikete methe jî yanî te çi kiriye bi xwe de bira heta saet sê ez ê dixew bûm. Yanî ez nizanim yanî ev ev tiştekê ne baş e te çi xweşî bi eydê nebiriye ne tiştekê baş e yanî. Ez im şon û wê roper. Ez im Nesîmê raper. Ez im şon û wê roper. Kesekim yê kurdperwer. Ez im Nesîmê raper. Cildik şor û bêser û ber. Dostiyê gela dikem. Têkeliyê zîbzî nakem. Hez sihbeta gele dikem. Tişta bo xwe nakem xem. Çi bikim tebîet wisa. Gel te bim sê çar roja. Çi bikim tebîet wisa. Menî kit xwe gelek moza. Tu jî bes neke. Fetha bo min neke, keçik jî bo min zehf in, dikin peywendiya me. Tu jî bes neke, sehbeta min ehsen çeke. Keçik jî bo min zehf in. Ne bi şeref rapeke ne sera nebin. Selam eleykum, tu yê çawa nî? Helo bira baş im, tu yê çawa nî? Çi heye, çi nîne, yan tu çi zanî? Ez dizanim sera vê rapê bû meza vî zemanî. Zanî ivroke dê çikên rojê xwe nîşa xelkê din sehkê rojên me tosane ne wekî yê tev kesan cihê kiçik em naçînê tiştê heram dest nakînê bo kenî eşe di vîla tişt me nakîn ew jî bila sîleh jî herê di gel me tu mişkîle jiyana me em miflis bîn yan pare bîn cihê me divêt em dê lê bî bo me qirta sanayî ye ma ne herman. Belê wela te hermand. Xwedê neyafere ê bi Xwedê ne ferz e. Yanî piştî ev babet tenê hatînê di behremend ma behremend de xelkê me bûne du beş. Beşek van tişta post ket û pê dikete kenî û beşê dî dihavite kenalê zanî çawa alema wisa qeşmeriya pê diken çawa pê dikene kenî. Keseke ev e ne ku yê dîn e da alem tiranê xwe pê biketin. Ne ku yê serxweş e, ne ku yê kêm aqil e, ne ku yê di bin 18 saliyê de. Yanî ev bi hemî aqilê xwe hatiye wêrê. Ê ezîzê min ez zanim ev kê tiştekî nahêm ez naçime wêrê. Di bo çi bike me xwe dike me tu wî mewqifî de. Û mişkîla ji xwe re master jî dibînî sê çarekî tu wan wê digotî bi xwedê dadê yo gotiye min dengê te xweş e hevalê min ê gotî malê digotîn. Xwe dijminê te bidin tu nabîjî dengê te xweş e here bernameyekî wesa. Yanî tu sekê dengî wî nexweş e. Tu di bo çi hevalê xwe ket mewqifekî wesa de. Zanî guneh e. Yanî kanal ev e bête kanalê. Qenat newergirtin evî di sibayî çi dohlana qatin sîkê. Dibêjtin wasteyiya ma wasteyiya hemî kesa nawergirin. Li vê dê ne ku ez pişta kanalê digirim an pişta cîhetê digirim ne evet bes pa tiştek e waqe'ê me ye em hemî di wêrê de. Baş bizane ez bim çime wêrê min neegir dibêjin wasteyî ye. Bes birê vêliyê qebîl kirî. Bes wextê ev cure têtin bi te beyan ketin ku bê wasteyî hemiya heqê hey bihêne di bernameyê de. Cumhur dê biryarê detin ku kî zîrek e kî zîrek nîne. Ê bes ne ez kîlometre ji rapê dîrim bihim straneka rap bêjim. Ê bi xwe dike yanî ez bêjime vî raper û bêjime vî jî raper. Ne xwedê qebîl nake. Di sekê ne peyv peyv in, ne tu li gelê qaeçî, ne niza hemî tişt faul in. Li virê nama min divêt ev bigehînim ezîzê min wextê bibînî hevalekî te vêt biçite bernameyekê wesa. Tu zanî hevalê te bi kêr hindê nehêtin pê ve neke firikê cihê tu wesa. Bira hera hera ma te çi eleqe pê ve ma tu filan kesî çêtirî dengê te rew'e ye. Ne ezîzê min yanî tu ne min tu mezûm kir bûye koftirî rojekê pey bin û ne ev e rap e. Min got ez bizanim ew çi mal e ku rêwana dengî wî hindê ne xweş e dibêjinê here bernameyê dengê te yê xweş e kurê we ye babo kurê we ye. Û ev ê dibêje tu cemaetê pê dikene kenî di televîzyonê ey bi xwe dike tu bi xwe dike ev ez defter bi tu pê nake kenî. Yanî bîne pê çavê xwe ez fîter im êk bê dibêje te min ez ez fîterekî derecek im bê Şûrîna di pê me kenî. Ey ne hewce yek ser hesaba yê dîtir ştîka ra bidin eve ne exlaqê te îlamiyê ne eve niza çi tişt e. Ne ezîzê min eve ne şûlowî eve nîne tu bino bijî eve bila ber xwe bi rast ne çite bername tu wesa. Yani ev evê tu wesa we welê kir ev behremendê diristahî jî ji xwe şerm bikin bihin ezîzê min. Yani seketê bişte ez û ew hem biçînin pirêzekê ew behremend ez jî behremend. Ne eve çi jî çêneke. Cemaeta min pişta we girt mesela behremenda kamera veşartî xema we hez neşimê. Li vêrê jî em geştîne di mayika xeleka siyê jî. Bes deqekê min tiştek ji bîr kir. Mala we ma nevetîn bîra min bînin. Subscribe bikin û peycê me jî like bikin da demê xelekê bihêne xwar. Hînê kemî kes bin bibînin. Berê ji me bi xatirê min ez bîra bînim ku me partek li xelekê de zêde kiriye ku xelek û hevalên bernameyê bi xwe beşdarî bernameyê bin. Rêka Snapchatê an jî her vîdeoyeka bitin me gotî 10 saniye heta 15 saniyeka bitin tu nama xwe bigehînî her arîşeka te hebitin sehbeta bihête xwarê bes ya muhîm ew e tu li destpêkê bêjî ji filan cihî bo sehbet cihê xwe dibêjî û bo sehbet da min zaniye ev bo bernameyê sehbet e. Du, dê arîşa xwe gehînî min girtî êk dê Snapchatekî firêketin cemaet bes e rîsalê Snapchat serxasî firêken. Her êk ku namekê dê gehînitin vê ca dîf nama te dimînitin tu li dev riqekê çûyî navê riqekê tiştekê û dikana tiştekî dîye. Muhîm tişt sehbet gelekê diheyîn her sehbeteka dikevite di rêka we de hîşên rekord bikin û bo me firêken da em sehbeta bihêt de bînîne xwe. Bi xatira we û bimîne şad.